Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Guhdarên hêja ez rozametîna bernameyekê nû li pêşberî we me her rojê sêşemê saet sisiya de. Di vê bername xwe de jî em ê balê bikişîn ser wêjeya zarokan. Girîng û taybetmendiya wêjeya zarokan çi ye? Em bêjin em ê li ser cureyê wê bisekine herûha naveroka cureyên wê bisekinin. Wêjeya zaroka bi rastî jî yanî bingeha bêjin wêjeyê bixweyê, wêjeya giştî bixweyê yanî tedên bêjin her tişt ji zarokî dest pê dike, yanî em bêjin ji zarokatî dest pê dikin. Çawa îro em dibêjin zimanekî ku zarok naaxive wê ber bi tunebûnê ve biçe, dîsa wêjeya zarokan ku em bêjin bi ayawayekî rêk û pêk xwedî lê dernekeve mixabin, ew ê bêjin wêjeya giştî îro ku em bêjin mezin çawa xwedî li wêjeyê derdikev û wêje bingeha wê ew ê bi awayekî saxlem neyavêtin, ew ê ji ber bi tunebûnê ve biçe. Yani wêjeya zaroka bixwe bandorê li ser ziman dike, bandorê li ser wêjeyê bixwe dike, dîsa bandorê li ser pêşketinê dike, bandorê li ser em bêjin hestê civakê dike, li ser em bêjin binheşiya zarokan bixwe dike. Ji ber wî hawî jî dwarê em bêjin hêz û baweriyê de jî gelekî girîng hêz û baweriya zarokan bixwe. Loma jî bi rastî jî divê yanî ciyê wêjeya zarokan cuda be, yani em bêjin xwedîciyekî taybet be ji ber ku em bêjin dawdwarê perwerde û pêşketina zarokan de jî xwedî roleke girîng bi taybet. Yani em dikarin bêjin xeyalên zaroka pêş dixim, berfireh dikim. Di heman demê de jî ew hestên em bêjin hunermendiyê bi zarokan pêş dixe. Yani ji xwe em berê jî me gotibû. Yani wêje bixwe beşek ji hunerê ye, ji ber wî hawî jî duywarî de jî girîng e. Zarok bi xêra wêjeya zarokan yani çê û xerabiyê jî gelek caran ji hev dikarin derxin, yani çêyî bi çi rengî, xerabî bi çi rengî ye. Dwarên bêjin dan û stendinê de, dwarê hişmendiyê de bandorê dike. Zarokan ji hêlan bêjin hestiyarbûnê bi ve jî pêş dixe. Didi fikirandin, yani dibi sedema lê pirsînê, çimkî heger di jiyana mirovan dilê pirsîn tune bi, ji xwe mixabin ew ê bi to awayî mirov pêş nekevî. Yani ji ber wî hawî niha wextan li sîstema kapîtalîzmê dinêrin, li sîstema dewletên serwer dinêrin, ji xwe ew tucarî naxwazin mesela civak em bêjin lê pirsînê bike, pêş bikeve. Hinek tişta wekî em bêjin ayetê Qur'anî datîne pêşberî civakê û dibêjin hûn gerek ji van qalibana dernekevin. Ew hestên lê pirsînê dixwaze civak hûn da bike. Wexta wenî bi jî civak ji xwe nikare hişyar û nikare pêş bikeve. Loma jî aliyekî girîngê wêjeya zaroka ev, yani mesela ew wê lê pirsînê bi zarokan dide pêşxistin, ev jî gelekî girîng e. Zarok bi saya wêjeya zarokan jiyanê baştir fêm dike. Yani
ew fêmkirina ew fêma zarokan geştir dibe, pêştir diçe. Ji ber wî hawî jî em dikarin bêjin wêjeya zaroka yanî wekî em bêjin dewlemendiyekê, yanî wekî dewlemendiyekê mezin divê em lê binêrin. Di heman demê de jî wê têkiliya navbera zarokan û malbatê jî xurt dike, dayîk û bav jî xurt dikin. Mesela xwetan bêjin dayîk û bav ji zarokên xwe re çîrokekê dixwînin, di wir de ew têkiliya navbera zarok dayîk û bav jî hîn zêde xurttir dibe. Ew ji ber wî hawî jî ev girîng yanî. Raman bi, hestê zaroka bi, di heman demê de xeyalên wan bi, bîr û baweriya wan bi, dikemilî yanî dibe sedema kemilandinê jî. Zarok bi saya cureyên wêjeya zarokan lehengên ku di çîrok, roman em bêjin dê de cî digire dikare di xeyalê xwe de zindî bikin. Ji xwe dê gotin mirov ji bo mejiyê wan zindî bimîne divê tim bixwîne. Em bêjin xeyala em bêjin di mejiyê xwe de biafirîne. Loma jî wexta zarok bêjin lehengekî xeyalê xwe de zindî dike, di heman demê de jî dibe sedema bêjin pêşketina mejiyê zarokan. Wexta mesela merel televizyonê temaşe dikû pirtûkekê dixwîne di navbera wê de pir ferqî heye. Yani wexta pirtûkekê dixwîne tu xeyal dike li ber çavê te zindî dibe, di heşiyê te de zindî dibe, ew dibe sedema em bêjin bikaranîna mejiyê te û mejiyê te jî di vî warê de pêş dixe. Loma jî divê mirov di jiyana xwe de pir zêde girîngiyê bide wêjeya zaroka. Hinek cureyên wêjeya zaroka heye. Tiştanok e, zûgotinok e, çîrok e, stran e, helbest e, roman e, rêze roman e, destan e, mîtolojî, fabel, bîranîn, rojnivîsk yanî nivîsên em bêjin gerê. Vana hemû cureyên wêjeya zarokayê. û elbet pêşxistina vana jî dîsa di destê em bêjin mezinan de ye. Mesela em balê bidin ser helbestê, mesela helbestên zaroka. Wexta tu helbestekê ji zarokan dixwîne, zarok li wir guhdar dike. Yani ew hestên guhdarkirinê jî zarok pêş dixe. Merax dike mesela ew hestê meraxkirinê. Hestê civakbûyînê di heman demê de jî bawayekî rihet xwe îfadekirin evana gelekî girîng in. Lê wexta em lê dinêrin mesela di wêjeya Kurdî de çi qas em bêjin helbestê zaroka hatî nivîsandin pêşketî, elbette ew hinekî cî ye. Em bêjin şîrovekirinê cî ye, nirxandinê cî ye, nîqaşê ye. Yani wexta li wêjeya Kurdî dinêre mesela gelek kes helbesta dinivîs, lê kesên ku helbestên zaroka dinivîs bi xwe gême mixabin. Wexta em li tiştanoka dinêrin mesela tiştanok bêtir bi zaroka dide fikirandin. Tu tiştanokekê zarokekî dipirse li wir
hem merak dike hem de fikri lêj aliyekî jî ciyê kêfxweşiyê jî yani bêjin ahengekê li wê kêliya jiyanê zêde dike. Ez dixwazim çend tiştanoka bêjim yani bipirsim. Yani ev meraka tiştanoka ne tenê zaroka rastî yani di mezinan de jî ew merak çêdibe buwan re jî çêdibe. Mesela ez tiştanokekê bipirsim. Biharan bûke, havînan sûke, payîzan pebûke. Gelo ev çi ye? Zarok dema ku tu tiştanokekê jêr dibêje pir kêfa wan tê. Berê dikene dayê difikir dibe gelo ev çi ye? Bi rastî ciyê kêfxweşî jî yani tiştekî em bêjin kêliyeke cuda li jiyana mirova bar dike bi rastî jî. Biharan bûke, havînan sûke, payîzan pebûke. Gelo ev çi ye? Belê bersiva vê tiştanokê dar e. Ez yeka dinê jî bêjim bûkek me heye xeftanê wê kesk e fîstanê wê sor e pişkovên wê reş e. Gelo ev çi ye? Bûkek me heye xeftanê wê kesk e. Xeftan kesk e. Fîstanê wê jî sor e pişkokê wê jî reş e. Gelo ev çi ye? Helbet zebeşe dendikreşe. Em dêrikî dibe cebeş. Ev jî zebeşe dendikreşe. Ez yeka dinê jî bipirsim ku mikê sorik dije morîk. Gelo ev çi ye? Ku mikê sorik dije morîk. Carna wiha me şevbihêk çê dikirê? Na sam hevalder kom dibûn. Îdî wisa me tiştanok ji hev dipirsî, carna wisa bersivên gelekî ecêb derdiket. Bi rastî em pir dikeniyan jî. Ku mikê sorik dije morîk. Ev jî hinar e. Ew hebên hinar e şibandinim morîkê. Ya dinê ku mêhûtik dije nûtik. Ku mêhûtik dije nûtik. Ev jî fêkiyek e. Fêkiyek ku dişibe nûtik. Ku mêhûtik dişibe kum. Ku mêhûtik dije nûtik. Belê ev jî hijîr e. Hijîr û pesnê hijîr û hinarên dêrikê gelekî tê vedan. Her herêm ji xwe li gor ewa xwe li gor taybetmendiya xwe bêjin di dîrokê jî cê xwe girtiyê. Ya dinê jî navê şaxe serî zêr e. Navê şaxe serî zêr e. Ev jî genim e. Ev jî çend tiştanok bû wekî me got ji xwe tiştanok jî yek ji cureyê wê jî ya zarokayê. Em derbasî zûgotinokê bêjin. Zûgotinok bi rastî pir bantorê li ser pêşketina zimanê zaroka dikin. û çend zûgotinoka dixwazim bu were par ve bikim.
Evelim develim çeltik çember misku amber tozel berber ancık mancık lebbek cacık cevzer doku ar tutık dev rutık. Yek nodık nodnaze şemso kuttora paze olovi molovi çoçuklovi ar tutık bervar tutık şehtilana dev rutık. O mo mişkela bre fate çubu liqate keçik bisuse bu serkani ka birke bu hotık motık şvan lotık hotık motık şvan lotık. Ev jî çend zugotunok bu elbet gelek zugotunok heye. Lêbelê ev tenê çend hebû mibwere parvekir. Heman demê de ji xwe zarok bi saya jiya zarokan peyvên nû jî hîn dibin. Yani hem peyvên nû hîn dibin hem jî ew xwestek heman demê de jî tiştê ku di dilê wan de derbas dibe wê kêliyê dibêjin. Heman demê de jî çîrok em bêjin stran. Mesela stran jî yek ji cüreyên wêjeya zarokayê û dibe sedem ku zarok hîn zimanê xwe jî hîn bibe. Mesela te dî xwetan mere zimanekî rê zaroka dide bi xêra strana, bi xêra bêjin zûgotineka, bi xêra xwendina çîrokê bîlîstikê mesela hîn bêtir zarok hîn dibin yani hîn zû hîn dibin. Stran jî elbet bandoreke mezin ya wê li ser hînbûna ziman pêşketina ziman fehamkirina ziman heye. Hinek stranên zarokan heye dixwazim çend stranan bêjim. Lê elbet bêjin strana bi amûran bê ji bi amûrekê bêje û bi tesîrê bêtir li zaroka dike. Lêbelê bêjin erbane, bilûr, sazvana bêtirin bêjin ew rihê kurdewarî. Xwedî rihê kurdewarî loma jî elbet wexta mere zarokê xwe bişîne kursa enstrümanekî yani erbane bilûr ya jî saz mere pêşî zarokê xwe bişî kursê van enstrümana van amûrana elbet çêtirin. Dixwazim stranekê were parve bikim ev min bi xwe nivîsandibû duwê demê de min zarokar digot wexta elbet li zarokistanê bû. Di salekê de zarok no çar demsal hene li vir ê ji bo ku ez demsala rê zaroka bidim hînî wan bikim me gotibû ji xwe helbest, çîrok, tiştanok em bêjin zûgotinok, stran vana ji bo hînbûna zaroka ji gelekî girîng bandorê li wan dike. Mesela haz vê stranê dema ku zaroka bixwînim ew ê hîn zû hînî demsala bin. Mesela di salekê de zarok no çar demsal hene ev demsalana zarok no li du hev dijîn. Yek bihar yek havîn yek payîz yek zivistan yek bihar yek havîn yek payîz yek zivistan. Bihar hatte vay zarok no kulîlk ve dibe havîn hatte vay zarok no roj dibişire payîz hatte vay zarok no pelê zer diweşe zivistan hat vay zarok no berxweş dibare. Mesela li vir zarok hem hînî demsala dibe hem jî hînî taybetmendiyên demsala dibe. Mesela payîzên bêjin pel diweşe zivistanî berf dibare. Li salekê de çar demsal hene.
لێوێ دەمێ ئەم لە عەربانێ دەخست و دگوت دل و خطاک و سترانێکێ بێژوو لە عەربانێ خە یانی لە ئامورێکێ خە زارۆک هین برد بن باندۆراوی دمینم دخواست ez li Erbanê xim lê nizanim wê dengê wê bi çi rengî bê ne bi belkî ji bo carek din mere bikare bi biceribîne her wiha çîrok jî ji xwe bi rastî jî bandorên wê gelekî mezin heye li ser zarokan bi taybet jî zarok ta çîrokekê guhdar dike ew em dibêjin ya duwarê balê de zarok bêtir bi rêk û pêk tev digere mesela hûn ji wexta bala xwe bidê hinek zarokê ku dayîk û bavê wan ji wan çîroka dixwîne û ê naxwin pir cuda dîtê de heye duwarê balê de hîn baldar e wisa disekin û zix disekin û guhdar dikin merax dikin mesela dema min zarokistanê û me çîrok zaroka dixwin zarokê hîn nûh dihat û ê berê pir ferqê di navbera wan hebû em bêjin zarokê berê îdî hînî wê çanda xwendina çîroka dibû rûdiniş bi baldarî guhdar dikirin ew hestê baldariyê bi wan pêş diket lê belê zarokê hîn nûh dihatin û em bêjin duwarê xwendina çîrokê nexwed yanî duwarê xwendina çîrokê li pêş neketibû duwarê guhdarkirinê pêş neketibû doxta çîrok dixwe li cê xwe nedisekinî bala wan zû belav dibû ji ber wî havî bi taybet çîrok bandorê ser balê jî dike yanî bala zarokan bi xwe jî dike loma jî bi taybet divê yanî mere çîroka zarokê xwe re bixwîne yanî dem ne giring tiştek nabe yanî kîja kêliyan bêjin derfet ava bû bi taybet mesela xta berê rakevin çîrokekê zarok bixwin dûr çîrok bi wê fikr û yanî zarok bi wê fikr û ramanê radikevin ji ber wî havî gelekî giring yanî xwendina çîrokan Loma ez dixwazim niha çîrokekê bixwînim a şengê û pengê niha destê min deyê me behsa çîroka zaroka kirin çîrokên zaroka kir ez çîrokek zaroka bixwînim şengê û pengê hebû tu nebû carek ji caran rehmet li dê û bavê guhdaran li zozanekî bizinek û du garikên xwe hebûne navê garikekê şengê naveya din pengê bûye şengê û pengê di dilê dayika xwe de pir şîrîn bûne dayika wan her tim li cihê herî xweş ê zozanê dicêriya da ku guhanên xwe bi şîr dagire û zikê şeng û penga xwe têr bike rojek ji rojan bizim pê de hesek û gurek li wan derdora digere tirsek dikeve dilê wê dema ku bizin diçe cêrê şîretan li garikên xwe dike û dibêje şenga min penga min dibêjin ku gurek li van derdoran digere ez ê biçim cêrê lê dibe ku gur were û we bixapîne hûn ji xeynî min derî li tu kesî venekin dema ku ez vegerim ez ê sê caran li derî bixim û piyê xwe dibin derî de nîşanî we bidim û wiha bibêjim şenga min penga min dayîk çûye zozanan şîr ketiye guhanan derî li dayika xwe vekin dayîk hatiye danan bizin diçe çêrê û gur tê ber derî li derî dixe û dibêje derî vekin ez dayika we me şengê û pengê dibêjin na tu ne dayika me yî dengê diya me zîz e gur dibêje ez dayika we me min gihayek xwar ji ber wê dengê min stûr bûye şengê û pengê dibêjin ka
پیه خود دبن دری ده نشانی ما بده. گر فهم ناکه کو چما و ساده بیجن. پیه خود دبن دری ده نشانی وانده ده. شنگی و پنگی دقیرن و دبیجن. تو ندیامه ای، تو گری، ام دریل تا و ناکن. پشت گر جبر دری ده چه؟ پشتی demek bizimdi. Ba avayê ku şîret li garikê xwe kiribû tev digere. Garik derî lêve dikin. Lê dema ku bizimdi û van tiştan dibêje gur wê dişopîne. Roja din dîsa bizim şîretên xwe dike û diçe. Demek derbas dibe gur tê. Sê caran li derî dixe. Dengê xwe zîz dike û dibêje. Şenga min, penga min. Dayê çûye zozanan, şîrketiye guhanan, derîl dayika xwe vekin, dayik hatiye danan. Piştî ku wisa dibêje piyê bizineke ku ji ser sergo peyda kiribû dibin derî de nîşanî wan dide. Şengê û pengê çawa derî vedikin, gur xwe diavêje ser wan direvîne û diçe gozika xwe. Bizintê li derî dixe. Tak, tak, tak. Lê tuhîs û deng ji hundir nayê. Xwe li derî dixe, dikeve hundir, carekê çi bibîne? Ne şengê heye, ne jî pengê heye. Bizin fêm dike ku ev karê gur e. Berê xwe dide mala wî. Bizin diçe ser xaniyê gur. Bi vê hêrsa xwe dibe teperep awê li ser banî. Xweliyê li ser serê gur dibarîne. Gur derdikeve û dibêje. Ew kê ye li ser banî dike teperep? Bizin dibêje. Ew ez im. Li ser xanî dikim teperep? Şeng û penga min li ku derê ne? Gur dibêje. Ez çi zanim şeng û penga te li ku derê ne? Bizin dibêje. Kat weren biçin şeriata xwe cem Xalê Silêman bibirin û bila ew mejhevdû veqetîne. Her du didin peyê hev û diçin cem Xalê Silêman. Bizin rewşê ve dibêje. Xalê Silêman dibêje. Em ê niha rastiyê hîn bibin. Bizinê di qulocên xwe tûj bike. Guro, tu jî diranên xwe qîç bike. Her du li vê derê êrişî hev bikin. Dê heq û niheq ji hev safî bive. Gur tuwa tê nade vê gotinê. Lê wekî wî dike. Bizim bi qulocên xwe yên tûj, gur bi diranên xwe yên qîç êrişî hev û din dikin. Bizim bi hewildanekê qulocên xwe yên tûj li zikê gurî dixe. Ji nişka ve şengê û pengê ji alî mala gur ve baz didin û tên. Bizin şeng û penga xwe hembêz dike. Malovaniya Xalê Silêman dik û berê xwe dide mala xwe. Çîroka me çû diyaran, rehme li dê û bavê me guhdara. Ji xwe di bernamê berê de jî min gotibû yanî em bêjin şengê û pengê gerek varyantên wê heye yan em bêjin li gelek ciyan, li gelek herêmên Kurdistanê bi awayekî cuda jî tê ravekirin. Lê bilê tiştekî dinê divê ku me re bi zaroka bide famkirin yanî ajalên ne baş tune ne. Yani em bêjin divir wexta em gur û mîhê ya jî karika bizin hatînin berhev ne ku yek yanî xerab. Lê belê ew asta em bêjin zirardayînê divê me re karibe zaroka bide famkirin tamam gur em bêjin êrîş dike, êrîşî karika dike, êrîşî bizina dike, êrîşê em bêjin mîha dike lê belê ne wekî em bêjin kîneke mezin di dilê zarokan li hemberî gur ya jî ajalên wekî dinê ew bive yanî ew kîna li hemberî wan mezin bive lê belê elbet du wê ferqiyê de bijî bizanibin jî lê belê em bêjin ev ajal çê ev ajal xerab na di xwezaya xwe de her ajal xwediyê taybetmendiyekê
Geye elbet ve zarok yani wan taybetmendiyên ajalan jî bizanibin. Belê guhdarên hêja îrojî em hatin dawiya bernameya xwe îrojî me balkişan ser wêjeya zaroka, bandorên wêjeya zaroka, cureyên em bêjin wêjeya zaroka û herî dawî jî min çîroka şengê û pengê were parvekir. Bi rastî yani wêjeya zaroka gelek em bêjin tiştanok û stran û zûgotinok û çîrokên xweş heye. Em binêrin belkî di bernamek pêş dem dîsa hinekî balê bikişin ser vê yekê. Ji ber ku rastî dem têrê nake. Sevî dikim ku ji vê bernamê jî wek kêfek û bêjin sûdek û feyzek girtibim. Heta bernamak dinê bimînin di xêr û xweşiyê de bêhuner nemînin. Dem baş.